Bismillahirrahmanirrahim. Ev video hanê dewama videoya suhûyekê ye. Mesela münasexetê ew tarîfên me gotî li ser tabloya em îzah dikin. Di vê dê de zewç heye. Nisfe behra wî dayik heye, suluse behra wê mam heye, esebe heye. Mesela wa şeşa ye, se sê û di du yek me da wan. Paşê zewc mir. Ev dayika he jê re xerîb e, biyanî ye. Ev mamê he jî jê re xerîb e, biyanî ye. Wî jî dayikek hişt, wî jî biramakek hişt, wî jî birakê ji bavê hişt. Dayik şeşyekê distîne, du biramakên wî hene sêyekê distîne, birayê ji bavê jî heye dibe esebe. Meselê em şeşa bigirin, em yekê didin dayikê, diduwa didin du biramaka, sisê jî digihê birayê ji bavê. Vêca em fetkên mesela viyê mirî ji behra wî ji mesela pêşiyê sisê ye û mesela wî bi xwe şeşê helo ye. Aha şeşê hel bûye. Nexwe wifqa mesela wî Em li eslê mesela dî didin. Wifqa mesela wî sisê ye. Wifqa mesela wî wifqa mesela wî di du ye. Manî me şeşê bi sêyê mirov bölmîş bike dibe di du. Ev me di du danîn hir û sisiyê em sisiyê bölme bikin dibe yek. Me ew jî danî vê di navê va cuz'ê sehmê ne. Nexwe em ê çi kin? Em ê wifqa vê meselê mesela pêşiyê din wifqa mesela wî li mesela pêşiyê din bi mesela me dibe 12. Wextê bî 12 em vê ca behrê we kaş dikîn dibîn binê çizgiyê em holê çê dikin di du du cara sê em bêjîn mir çû behra wî feleşî Du cara di du bî çar me bir danî wê dê. Du cara yek bû di du me danî wê dê. Ev der xilas, ev milê he xilas. Ev der jî cuz'ê sehma wê yek e. Yek cara yek bû yek. Yek cara di du bî di du. Yek cara sisê jî bû sisê toplama va hemî bû 12 û mesela me bi vî şeklî çareser bî çû. Di vê dê de Mesele de ew heye, mubayenet heye. Eynî mesele ne, em bêjin zewce û dayike û mame eynî şeşa helbî me danî vê dê. Li vê dê kî ma dîsa zewc dimir biyaniye biyaniye dayik û ew keç û pênc birayên şeqîq hiştine. Ji keçê re nîv pênc birayên şeqîq jî yek. Yek û yek, yek pênca nayê leyvekirin. Nexwe pênc cara eslê vê meselê çend bî? Eslê vê meselê didu bî. Pênc cara didu dibî deh. Medanî vê dê. Pênc cara yek pênc, pênc cara yek pênc. Ev mesele hat teshîhkirin. Ev mesele teshîh bî. Belê em vica fetkin vê meselê em fetkin behra vî camêrê he. Navbeyna dehê û sisiyê de mubayenet heye. Dema mubayenet hebin em eslê her du mesela li hev du darb didin. Bê hirde wê de em eslê mesela ewilê şeş e û eslê mesela di duyê deh e em eslê wa lêk du darb didin şeş cara deh Camia me bî 60. 60. Peki em mesela em vêca berê we kar bikin bibin. Ev der deh cara sesê em bêjî ev miriye deh cara di du ev e 20 medanî vêdê. Deh cara yek ev e deh medanî vêdê. Ev mil xilas me sê biriye serê vêdê. Sê cara pênc 15 sê cara pênc 15 medanî vêdê. 15 15 bû sih bû 40 bû 60 mesela me bi vî şeklî hel bî çû. Îcar dibêje we în lem yenhasîr irsehu fil baqîne ew ê mirî behra wî wê baqî tune îktîfa nekiye belkî hinê dî waris çêbîne ew înhasere wextelife qedrul îstihqaqî an nexwe waris warisê benene lê belê qedera îstihqaqê hat guhurtin yanî orana. Xwedî behriya bije fasahih meseletel ewel summa meseletel sanî pêşiyê mesela pêşiyê çêke paşê ya paşiyê çêke. İn inqasama nasibun nani bil meseletil ewweli ala meseletihi fezake. İn inqasama nasibu sani min meseletil ewwel. Mesela ewwel de nasibê yê di duê teqsîm bibe ser mesela wî ji xwe mesele nîne. Ev çawa ne? Ev e zewc û nîve, ev e du xwişk, ev e sulusan e. Mesela we şeşan e. Nîv me da zewcê û çar jî me da xwişkê mesela me al bû bû heft. Ê vêca kî dimire? Xwişk dimire. Xwişkî ji vê dê dimire. Me got du xwişkik bîn yek dimire. Keçik ya wê ma û xwişkik ya wê yanî me ev xwişka hema. Ê mesela wê jî ji diduwan e me yek da keçê û me yek da xwişka wê. Ê vêca mesela wê didu e. Mesela wê ya pêşiyê jî çend e? Çar santîmî didu e ew jî didu e. Ê mesela mumasil e wextê mumasil bit em camiê olduğu gibi danî wê dîn. Me ev hefta hinê bir kir camîe wextê me kir camîe ev siyê hinê me bir danî wê dê ev çara ev çara he yek dimirin di doma bîn me bir danî wê dê ev yeka hebir ev yeka hebir ev mesela me jî bi vî şeklî hel dibit. Bijar dibêje we îlla eger ne we îlla fe in kana beynehuma muwafaqatun duribe wefqu meseletihi. Dema mesela pêşî û mesela mirina wî de muwafaqet jî nebe fe in kana beynehuma muwafaqatun eger muwafaqe be duribe wefqu meseletihi. Em ê wifqa mesela wî mesela dîdîn. Fî meseletil ewaîla eger ne welê bi kulluha fîha fema belaga em ê hemiya li hevdu derdîn bêhr dayde. Fema belaga sihheta mînhu çi dema reqemik derket holê mesela me ji wê tesîh dibit. Mîsal. Di pîrek xwişka şeqîq, xwişka ji bavê, xwişka ji dayê. Ev mesela hene şeşa çêbî û du xwişk di pîrek hebîn ya wan nehat lêkvekirin me ev her du şeşa de bû 12 mesela me tesîh kir di du şeş di du di du. Îca ev xwişka ji dayikê dimirin. Li vê dê de ew dimire. Xwişka şeqê, xwişka ji bavê, pîrik û biramakî ji xwe şon xwe ve hişt. Mesela vê jî em dîsa şeşê digirin. Wextê me şeşê girt, sê û yek, yek, yek dikê wan. Ê di navbeyna vê şeşê de, di navbeyna vê di duwê de muwafeqet heye. Yanî behra wî ji mesela ewil û mesela wî bi xwe. Şeşê li diduwê bermîşke sê wê derkeve halê. Diduwê li diduwê bermîşke yekê derkeve halê. Nexwe em vê yekê bî danî vê dê, em vê sisiye bînî vê dê bi cuz'ê sehmê. Em bi vê wifqê meselê çêdikin. Sê cara 12 dibe suh û şeş. Bi suh û şeş. Vêca em vêca va mesela kaş dikin dibin wê dê. Sê cara di du bû şeş. Sê cara şeş bû 18. Sê cara di du bû şeş. Eva hij xwe miriye. Ev xilas. Yek cara sê bû sê, yek cara yek yek, yek cara yek yek, yek cara yek yek dî jî. Ev mesela hene jî bi vî şeklî hel bî. Vêca meselekek dî ma meselekek dî ma û wî de û me têra me nake ku em vê meselê jî çêkîn. Ev jî eynî wek va meselên borî tê qebûlkirin. Bi vî şeklî eger ku meselên borî me fêm kiribe em mesele jî wek wê hatiye çêkirin. Em wî de wekî seb xatirê vê tenê çênakin. Ez vê hêviya hewe vedihêlim înşallah we fêm kiriye û hûn dikarin ji ber xwe vê mesela hinê çêkin bimînin di xêr û xweşiyê de.